Belê temaşevanên hêja Kongreya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye berî demek nêz li Herêma Kurdistanê li paytext Hewlêrê li dar ket bi beşdariya Serok Barzanî bi xwe îro şandeyek Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye bi serokatiya Sekreterê Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye Mihemed Îsmaîl li gel Serok Barzanî civiya vê mijarê û mijarên girêdayî Rewşa PDKS her wiha bandora li tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê li gel Sekreterê Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye Mihemed Îsmaîl li stûdyoya Kurdistan 24 em dê bigirin dest. Bi xêr hatî kekê Mihemed Îsmaîl. Kekê Mihemed Îsmaîl îro civînek we bêguman gelek girîng li gel Serok Barzanî ya ku li dar ket. Mijarên sereke ya civîna we çi bûn kekê Mihemed Îsmaîl? Spas, bi rastî silav û rêz ji hemî temaşevanên Kurdistan 24 re. Destxweşî li karmendê wê dikim. Îro giringtirîn dîdar bû wekî te dîtî li cem cenabê serok her tiştekî giran û dayîmen tiştekî nuh jî heye yani. Şanda me wekû li cem spasiya cenabê serok dikim pêşwazî û derfetekî baş da me ku me em hev re biaxivin ser wed'ê siyasî di mintîqê de û di mintîqê tevayî û nexasim Sûriya û nexasim kêşeya kurdî di hundirê di vê çarçoweya navdewletî û ev helûmerca danûstandina di bo mesela Sûrî di meb'ûsê umemî ye û herwesa li civînê Rûbaî ne û dewletê xwedî rol in û karûbarên Amerîka ne û Rûsya. Di nav re ka mesela kurdî û qediya miletê kurd heta kî derê cih girtiye, heta kî derê em karin cihê xweş bikin ku miletê kurd carek dî paş guh nemîne û rola wî di pêşeroja Sûriyê de giringbî hebe. Piştevaniya cenabê Barzanî ji bo vê xutbê bû ku çawa miletê me piştguh nebin û em karibin karê xwe aktîv bikin, em karibin ser xerîta siyasî ya mentiqê bin, di nav em prosesa siyasî ya Sûriye de bin ku em karibin rolekî giring bileyzin, huneretiya rasteqîne ya miletê xwe û qediya xwe bikin. Di vî warê siyasî, di warê rêxistinî de jî me wekû projeyê xwe, nêrîna xwe di vê qonaxa bê de taban me spasiya cenabê wî kir ji bo piştevaniya me û bo girêdana kongreyê me di vê dê derfeteke gelkî giring bû, muhim bû ji hizba me re û ji miletê me re û ji qediya miletê Kurd re û hebûna wî di mutemer de û piştevaniya wî cihê teqdîrê û cihê rêzgirtinê û cihê spasiyê. Serok Barzanî her wextê de Xemxwarê miletê xwe ye. Miletê me li wê de çi tengaviyê wê hene, çi zehmetiyê wê hene, çi di warê aborî de çi zirûfê wê hene. Xema milet tevaya xwe xwestiye bê her xwe cudayî navbîna kesî de. Her wesa ew projeyê netewî kurdî, hizrê netewî kurdî çawa berz bibe û xurt bibe. Me wekû Partî Demokratî Kurdistan me dibînin ku em nûneretiya miletê xwe dikin, em karibin karê xwe çalak bikin, aktîv bikin di vê qonaxa hede ku partî vegerin wek mejda xwe, wek cihê ku wekû tê de miletê me nas kiriye. Me gelek nuqatê qewetê li cem partiyê hene. Me cemawerekî xurt heye, me tarîxek nîdalî heye, me kadirekî baş yê li her derî heye. Ev ê hedvê bê tefîlkirin û aktîvkirin bi çi şêwazê ku em karibin bin. Me nêrînê xwe û cihûdê xwe û karê me yê ku întilaqekî baş çêbûye piştî mutemer re li gelek ciha yanî pêngava ewil e lê em çavnêrin ku em karibin xurttir û aktîvkir alavên alavên rageyandinê li cem me, alavên Tiştê kar û xebatê dest me de hemî wara de ku em çawa karibin aktîv bikin û cenabê serok piştevaniya xwe da xuyakirin wekû her car piştevaniya xwe û de'ma xwe ku her tiştekî ji bo miletê me xebatek bibe wê piştevan be û alîkar be. Ev ya ji miletê me re gelek şanazîk mezin e. Ez karim bêjim tefeulekî zêde mezin bi me re çêkir. Em dikarim bêjim hişt em denîn ber ber mesûliyetê me bi xwe ku em karibin çi zirûfê nidalê û xebatê hebe di pêşiya me de em ê tehemul bikin bo xatirê em vî projeyê he pêş de bibin. Bi alîkariya hemî hevalata wan. Kekê Mihemed Smaîl niha Sûriye bi giştî, Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ji deme gelek hestiyar derbas dibe. Serok Barzanî di vê derbarê de rola PDKS di vê proseyê de çawa nirxand û karê ku PDKS di vê proseyê de dikare bike ji bo serxistina bi taybetî ya doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyeyê nerînên Serok Barzanî çi bûn di wê derbarê de? Wala Serok Barzanî hem hêvîkî di partê de dibîne wekû xwediyê projeyê netewî kurdî xebateke dirêj, tarîxeke dirêj, rêbazeke berfireh û miletê me jî me xwedî cemawerekî gelkî bi hêz û xurt e ku karibe ev kar tefîl bibe û aktîv bibe û danûstandinê me têkiliyê me yeksane bi rehetî navêna hemî etrafê peywendîdar di Sûriyê de. Got em çawa karibin nûnerê rasteqîne yê qediya xwe bin, em nûnerê miletê xwe bin û em xwediyê qediya xwe bin. Qediya xwe teslîmî xelkê nakin, ji wan naşixulin. Em ê xwediyê qediya xwe bin lê li gel her kesî jê danûstandinê bikin û her kesî got peywendîdar hemî aliyên heger çi di warê opozisyonê be, çi di aliyê navdewletî de be, çi di aliyê Ewropî de be, çi di opozisyona Sûrî be bi giştî yanî em beşek jê ne û xeyareke me bedîlekî jî heta niha nedîtiye. Em ê di nav de vê xebata hebes em ê mumesilê miletê xwe bin. Em ê helwêsta qediya Kurdî û heqê miletê Kurd ku carek dî miletê me heta ji me bê nemîne piştguhkirî bo pêşeroja Sûriyê. Kekê Mihemed Ismaîl niha bêguman diyaloga Kurdî û Kurdî ku demeke dirêj ajot ku rawestiyaye bi mixabinî ve lê pêş demeke kurt ya ku şanda Amerîkî seredana cenabê te şanda ENKS û PDKS bi xwe jî kir. Di vê derbarê de yanî wekî PDKS hêvî li gel we heye ku diyaloga Kurdî Kurdî dîsa dest pê bike. Yanî di mercekî çawa de dest pê bike ev diyaloga Kurdî Kurdî ku xwedî binemayek be ne ku hêviyên xelet bidê xelkê û cenabê Serok Barzanî dîtina wî di wê derbarê de çi bû? Me behsa vê xalê nekir bes ez dikarim ji te re bêjim her demek nêzîk nêzîk Emrîkan me dibînin, terefê dî jî dibînin, dîtin dibînin bes heta niha tu kar û ew nexistine di karê de. Me berê nêrîna me ser zelal e û diyar e diyareka Kurdî. Me belgenameyekî arasteyê û Emrîkana jî ser imze kiriye û General Mezlûm jî ser imze kiriye. Got berdewamiya vê diyaloga hev diyaloga he zemînekî baş miletê me re peyda dikir û heger giha me gavin baş jî avêtin me zêdeyî nîvê wê encaz kir û PYD xira kir û wextê PYD xwaze xwe ji ber bide alîkî tu misleha miletê me tê de nîne tu qediya miletê me û bil'eks miletê Kurd berê wî li mesîreke tengav de bi tir berê wî dikeve koçberiyê bi tir nearamiyê deverê de dihise em hez dikin diyalog Yanî heger bawerîk hebe wa şeraketekî lê PYD pkk bawerî bi şeraketê nayîne. Ji vê yekê jî astengiya û zehmetiya çêdike. Mînin ser aliyê navdewletî, aliyê Emrîkan. Emrîkan yanî garantîdarekî gelekî giring bû, muhim bû. Me hîvîn ser danîne. Heger di rola xwe rabe Encûmena Niştîmanî Kurdî helwêsta wê zelal e û nêrînê wadih in. Û me projeyê xwe arasteyê wa kiriye musbeqen ew di xalê me li hev nekirî jî me raya xwe ji Amerîkana re gotiye em hez dikin ku tiştek gavek zemînek ezmûnek di mentiqê de çêbi ku aramîk deverê de çêbi ji Kurda û Ereba û Suryana û pêkhatê deverê hemiyê de jî her wesa tu zehmetî û alozî ji dewletê dorober jî çêneke ku bibe pêngavek ji bo prosesa siyasî Sûriyê be giştî jî. Bilê kekê Mihemed Ismaîl niha Yanî rewşa gelek hestiyar ku li Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin heye. Yanî astengiyên, aloziyên aborî bigire heta aştiya civatî, heta yekrêziya di navbêna aliyên siyasî yên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê. Gelo niha di vê rewşa hestiyar de ger diyalogeke Kurdî-Kurdî hebûye ji bo rewşa xelkê, ji bo baweriyê bo pêşerojê, ji bo aştiya civatî yan nikarîbû bibe binemaye ku rewş ji îro gelek baştir be? Tabii danûstandin ne diyalog tenê, diyalog yanî bawerî bi diyalogê hebe ku em bigihin encamekê. Encamek çêbe ku yek helwêstîkî di nav Kurda de çêbe. Ew yek helwêstî têk tivre elesas ino pêkhatê dî jî tevlî bibin. Ser vê yekê aramîkî deverê de çêbe. Miletê me ji vê metirsiya derkeve. Îro miletê me di Kurdistana Sûriye de tengavîkî gelkî zor de ye. Di warê aborî zor tengav e. Di warê emnayî û ewlekariyê gelkî zor tengav e. Yanî îdarak heye siyasî feşel aniye, îdarî feşel aniye û roj ji roje barê miletê me zêde dibe û roj ji roje milet difikire ku hudûd vekirî ba kes nedima. Alem hemî jî koçberiyê û berê xwe dide ji derve ji ber ku nearamiya heye. Heger te itmenanekê bi xelkê re çêkira û hêvîk ya milet hebe ku pêngavekê ye aramiyê bê çêkirin xelk naxwaze ji malê xwe derkeve wê bimîne di wê dê de tenahî. Her wisa rola me yê giring wê di peşeroja Sûriye de jî xurttir be. Lê vêca ferq nabêna du nerîna de ye. Nerîna Encumena Niştîmanî Kurdî nerîna netewî Kurdî ye ji bo Kurd di pêşeroja Sûriyê de piştguh nebin û rolek wa di destûra Sûriyê de hebû hiqê Kurda be. Cihetek heye dibêje hiqûqê Kurd û qediya Kurdî û qewmiya Kurdî ji min re ne lazim e. Quwet şuûb û umet demokratî ye û behsa tiştin dî dike ge miletê me nizane behsa çi dike. Lê wek dibê bi desthilatdarîkî ferz kiriye bi sîlah ser xelkê pêtivî ye ku danûstandinek çêbe, zemînek peyda bibe. Ew zemîne heye bi alîkariya dewletê xwedî rol ya bi alîkariya Kurd xwe bi xwe. Eger Kurd xwe bi xwe nikar bikin, dewletekî xwedî rol karibe bi garantîdar be. Me berê jî digota, eger Amerîka be, eger Fransa be, eger Almanya dewleteke bihêz be, ema rêxraweke mafê mirova nikar garantîdar be nabêna van hêzan de. Ve dewletekî xwedî hêz karibe bo wê gavekî ji bo aramiya deverê te ji bo her kesî ye. Ne ji bo Encumena Niştîmanî Kurdî ye, ya ji bo Kurda te, ji bo Kurda ye û Ereba ye û Siryan û Kildan û Aşûriya hemû ye. Kekê Mihemed Smaîl niha kongreyê we li dar ket demek pêş demekî nêzîk e ne demekî dûr. Bandora kongre li rewşa partî li li ser erdê bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê çawa kir, li tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê çawa kir? Kongre weko her kongreyekî ku çêdibe teban qonaxeke nuh dest pê dike. Heftiya ewil, destpêya ewil, heyva ewil hinek heval wê ciyê wa tune bin, derneketibin, heval in, teebîne û qiyadî ne, hinek xemsarî û hinek du gotinê zêde jî û li vê dê dere he wê tê tehemûlkirin lê pişt re kar wê bimeş. Ev karê hev meşiyayê yanî civatê me û rêxrawê me û munezematê me li her cihekî dest bi karê xwe kirine û û car dî û çav nêrin ku gelkî bi xurt û aktîv bikin û alavên xebata xwe xurt bikin. Ev heye. Nav cihê destxweşiyê û cihê rehetiyê bû li cem tevgera siyasî kurdî tev daxwaz nexasim partiyên bira yê Encûmena Niştîmanî Kurdî dibît dîtin ku kêşeyên partî, Partî Demokratî Kurdistan Sûriye hel bibin û çareser bibe û kar bibe ji encûmenê re baş e. Encûmen xurt dibe. Her wisa bereyê aştî û azadiyê xurt dibe. Her wisa yê pêkhatê navbêna me û pêkhatê erebî û û Aşûriya de. Ji vê yekê Encûmena Niştîmanî Kurdî yanî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye Kongreyê wê qonaxek e, ji xebatî ye. Nisbetî ser saîdê partî wekû tenzîm, ser saîdê miletê me, ser wekû tevgera siyasî, ser girê deverê bi tevayetî heta opozisyona Sûrî. Ku partî bi rêkxistî be û bi rêk û pêk be wê alîkariya wî bi her cihî de cihê ku tê de wê bi rêk û pêk be û em çavnêrên vê vê pêngavê heyî xurt in. Hîv miletê me jî hîvîkî wesa jî ser daniye ser milê me ku em karibin inşallah tiştekî wilo bikin. Kekê Mihemed Smaîl pirsa min ê dawî yê bê girêdayî ENKS bê. ENKS jî niha bê serok e. Yanî rewşa ENKS kongreya wê gelo di bernameyê de heye hilbijartina serokatiyê ya ENKS? Belê yanî piştî kongreyê desteya serokatiya berê hat texwîlkirin kar bimeşîne heta ofîsê hemî pêk bên. Niha em mijûl in gelkî lê ev sê civatê ji partiyan çêkir me mişawerat şawir dikin bê kamî çawa van posta dabeş bikin ser van hezaba û çawa her yekî cihekê em karibin ew jî qonaxeke ku em karibin vejîn bikin xurttir bikin Encumena Niştîmanî Kurdî. Em niha nêzîkî civateke Encumena Niştîmanî Kurdî ne ku em karibin tê de biryar bistînin bê em ê ofîsê xwe çawa çêkin. Desteya Serokatiyê bê hilbijartine. Desteya Serokatiyê û Desteya Komîta Peywendiyê ji derve herwesa yê Îtîlafê nûnerê me di heya tefawudê de lijna destûrî de ofîsê rageyandinê ofîsa munezematê encûmenê xwecihî ye. Gelek mekatibê me hene çavnêrin em teve û laşekî giran e encûmen tu bikin heke 16 hizbê siyasî ne û herwesa musteqil û rê serbixwe û munezemat in. Divê hinek tu razîbûna Yanî çênabe kesekî bêbar jî hebe û çênabe kesek zor e barekî zêdeyî heqê xwe û zêdeyî hecmê xwe jî bibe. Vêca di vê yekê de hinek em me pêwîstî bi danûstandineke berfireh heye, dîrasetekî gelkî bi rehetî heye û em ê lê tê de mijûl in. Ez dibêjim ne heta taliye lê wextekî mawayekî gelkî nêzîk de em ê karibin va tiştan encam bikin. Gelek spas Sekreterê Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye Mihemed Smaîl ku stûdyo tu mêvanê me bû. Spas.